Zarema, Kovara rexne û teoriyê Zarema ji gulana 2014 bi vir ve ji çar mehan carekê derdikeve. Hejmara nehem a kovarê ji bo zimanê Kurdî di qada zanistên civakî, rexneya wêje û hunerê de xurttir bike derket. Ev hejmar bi gotara Kurd û çêkirina xwetiyên neteweyî ya Kemal Silêmanî dest pê dike. Sînemaya Elî Kemal Çinar, Îmtihana bi mekanê re du veşartî wek dewama dosyaya sînemaya Kurdî ye. Duyem nivîsa Hudayî Morsumbul ji rêzenivîsên derbarê sînemaya Elî Kemal Çinar de li ser fîlma Veşartî hûr dibe. Ümran Aranê ku bi hejmara heftan tevlî kovarê bûye, bi gotara Karnavala Mixaîl Baxtîn û gengeşiyên derbarê wê de sekiniye û vê carê teorîsyenê Rûs Baxtîn bi riya nîqaşên li ser teoriya wî ya karnavalan de dide nasandin. Mezher Îbrahîmî di hejmara şeşan de teoriya Vladimir Prop dabû nasandin. Îbrahîmî di vê hejmarê de bi nivîsa dêsmana çîrokên efsanevî yên Kurdî, çîrokên Kurdî li gorî teoriya Vladimir Prop tehlîl dike. Mêhdî Jeferzadeh jî bi gotara xwe mîtolojîstê Emerîkî Joseph Campbell û teoriya wî monomîtê dide nasandin. Zeydîn Güllü bi tehlîla bi nameya Leyl û Mecnûna Şêx Mihemed Can mijareke girîng a wêjeya Kurdî ya klasîk li pêş xwendevanan radixe.